Civîna sêaliya mekanîzmaya hevbeşa daîmiya Swêd, Fînlanda û Tirkiyeyê li baregeha serekeya NATOyê ya li Brukselê. Wezîrê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan li gel şandeke welatê xwe beşdar bû. Lê Tirkiye di vê civînê de jî Gulop'a Kesk bo endamtiya Swêdê ya di NATOyê de pê nexist. The full membership of Sweden is in the security interest of all. Biryara Sekreterê Giştiyê NATOyê ji bo yekalîkirina vê mijarê heftiya bê li gel Serokkomarê Tirkiye û Serokwezîrê Swêdê bicive. Today we reaffirmed that Sweden's membership is within reach. ایرو مجاره کدن تکس کرگو اندامتیا سویده دکاره چه ببا او اریکرنا اندامتیا سویده نه واتیا بداوی بونا افکاری ترکیه را وکی کو ایرو لور هفکاریا فنلندا بمره بردوام دکه روجا دوشنبه لویلنیوسه از دی جیوینکه لگل سروکومار اردوغان و سروکوزیر سوید آلف کریسترسون لدار بخم داکو دوی پیواجوی ده گاوا کدن بر بپیش و باویجن. Tirkiye ji bo pesendkirina endamtiya NATOyê ji Swêdê çend daxwaz hene. Ya sereke jî rûbrûbûneke bi bandor li gel wan rêxistinên ku Enqere wan wek teror dibîne. Swêdê heta niha çend pêngavên yasayî jî di vî warî de avêtine. Ji wan jî bo cara yekem bi hinceta fînansekirina PKK darizandin û cezakirina welatiyekî Bakurê Kurdistanê. Li Enqere ji Stockholmê li benda pêngavên zêdetir e. İsveç mevzuat değişikliği anlamında bazı adımlar attı. Swêdê duwarê yasayî de hinek guhertin kirin. Biryara sînordarkirina pîşesaziya berevaniyê ya li ser Tirkiyeyê rakir. Yasaya rûbirûbûna terorê jî yekê hezîranê ket warê cîbicîkirinê. Lê divê ev guhertin di pratikê de bêxuya kirin. Ji ber ku sîstema ewlekariyê ya Swêdê li beramber çalakiyên terorê nikare mekanîzmayekî ava bike. û em ji ber vê yekê bifikarin. Divê em bizanibin ku Swêd dê bikaribe bo Tirkiye bibe hevpeymaneke bi ewle. Tam tersine olumlu bir Di 11 û 12 Temmûzê de Lûtkeya NATOyê li Vilniusa paytexta Lîtvanyayê têsas kirin. Amerîka û hevpeymanên Rojavayê NATOyê dixwazin Tirkiye berî wê Lûtkeyê biryara hatina Swêdê ya di nav wê hevpeymaniya leşkerî de pesend bike. Ferdî Sak, Rodaw.